Dadgehkiriyekî çaksaziya mezina li Duhokê di mawê destiriya xwe de rabûye bi encamdana du diziyan li nav bajarê Duhokê, belê piştî skala hatîne tomarkirin tawanbar hate aşkerakirin. Li mêjûya sîhê neh 2016 saet dehê şevê em hatine agadarkirin ji layê du hewalatiya ve ku mala tawê hatine şelandin li Beroşkê û taxê Xebat yan ku mehela Koçera. Piştî efserê me yê di vekolînê keşif kirîn li gel polîsa çûne mantaqê û xanê to em şayn tawanbarekî destnîşan keyn ku ew jî derket mehkûmek yê hatiye îcazê bo çend rojeka. Piştî çend saeteka em şayn desteser keyn û dam tawana xwe jî kir û maddê 443 dadwerî li ser vekir û nike jî mewqûf e li sicna Zirka. 36 milyon Dizî bûn. Li gel 45 weraqê dolarî. Hindek zêr bûn. Bes wî pareyî em şayn 25 milyona û 36 weraqê dolarî li gel wî zêrî birî em bo xwedana bi zivrîne.